Dayika diyarê 13 salî ji bo kurê xwe daxwaza alîkariyê dike. Zarokekî 13 salî ji Rojavayê Kurdistanê berî hefteyekî agir bi wê ketibû lê niha li nexweşxaneya bajarê Duhokê tê dermankirin û di bin çavderiya pizîşkan de ye. Navê wî zarokî ku ji ber bûyerê agirpêketinê laşê wê şewitiye. Diyare û xelkê bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê ye. Diyar tevî malbata xwe di sala 2012 de ji ber şer ji Serêkaniyê koç dikin û li bajarê Dirbêsiyê bi cih dibin. Li Dirbêsiyê diyar li cem hosteyekî mekanîk mijûlî kar dibe û çend roj berî niha di dema kar de agir bi wî dikeve û bi giranî dişewite. Piştre malbata diyar, wî ji bo dermankirinê tînin Başûrê Kurdistanê û ew niha li nexweşxaneyekî Duhokê tê dermankirin. Dayika diyar, Ayhan Bêarhiso ji Rûdawê re gihand. Ji kurê wî re neştergerî pêwîst e lê levelê gelek pere tê xwestin û mesrefa mala wan li Duhokê jî gelek giran e. Ji ber wê daxwazê alîkariyê dike da ku kurê wê bi kurê wê bê neştergerîkirin.